Tawê hem dayik e hem jî dengbêjeke Çiyayê Kurmênc e. Ji gundê Keferzîtê yê Efrînê ye. Di van rojên nexweş û erdhejê de ew kenê ku her demê li ser lêva wê dayikê hebû êdî nayê dîtin. Di 26 saliya xwe de li Almanya dimîne lê erdhejê ew jî hejand. Erdhejê wiha kir ku bi telefona xwe rabe li ser cindirêsê bilorîne. Xwedêyo! Ev çi xezeba giran e te bi ser me de şandiye. Dayika tawê binêrin çi dibêje bûye trend li ser sosyal medya. Birano ez bi qurbana waqî baska bimoy. Bilestê min bişkeym dade xwe tune ne qewete xwe tune ne li nahiya Cindirêsê bi tevr û bêra xwazma bi dest xwe kirine îkê birîndarê xwe ji bin axê xelas kin. Me yanê ban dikir me digot ya Rebbî kesî me tune xêr jî te çi xezeba giran e te bi ser me de şandiye. Zar Xwedê em dane ji derdan û kulan re ji êstir û girî re la Xwedê û bi qurbane navê te bim. De hinek van dikin hinek dilorînin hinek ji Ewropa îmdad û îmkanê îke ji miletê îxteka çayê kurmênc re li miletê nahiya Cindirêsê re bijînin. Xwedê mala dijmin û neyara û serê de xera bike, rêk û ulaxa li pêşê digirin, nêlin îmdad pêgin. Bila hestiyê min bişkê, çavê min birjin, istixar melûl ber dû. Belê, mala we ava we temaşe kir û heta sibe saet heft her di xweşiyê de bin û xatirê we.